Müftaya baştavarî hezkirine li hemû kîtabên pîroz me dawetî hezkirinê dikin. Hem Tevrat, hem İncîl û hem jî Quran dawetkarê hezkirinê ne. Hem Tevrat, hem İncîl û hem jî Quran reçeteya hezkirinê ne. Hem Tevrat, hem İncîl û hem jî Quran temînata hezkirinê ne. Kesek min ji we here hûn dixwazin baxtîwar bibin, hûn dixwazin bêguman bextewar bibin. Ew warantiya ku dide we ne aw de, ne mexlûq e. Hûn dixwazin ji jerantiya Xweda bextewar bibin. Vê weftê dîn ji pirtûkan pîroz be bialimin. Ne ji tiştê ku însan dinivîsin. İnsan çi dinivîse fikra wan, zanna wan e. Ew nikarin rastiyên Xweda îfade bikin. Lê kîtabên pîroz peyva Xweda ye û ez dixwazim gotinên Resûlê Xweda li ser we mijarî ji we re bibêjim. Mezinbûna peyva Xweda li ser peyva din wek mezinbûna Xweda li ser mexlûqên wî ye. Ma kes dikare xwe bi Xweda re bide berhev. Ew Xweda ye. Li ser her tiştî qadir e. Wî gerdûn bi emrê bibe xwelikand. Em nikarin bi emrê bibe jê xwe rabin. Em mirovên wisa bêçare ne. Vê weftê werin birayê min deraz. Werin em bi hev re bibin dost. Werin em hevdû nas bikin, îş sibik bikin. Em ji we û jî ji me hez bikin. Ew dinya ji kesî namîne.